Pırxoşa, şerine maşallah maşallah. Dibe ku herkes ji tama zebeşan hez bike. Lê dema zebeş zebeşa Amedê be, tama wê xweştir dibe. 100 bile. Dozdemîn Festîvala Zebeşan a Amedê ji aliyê Waletiyê ve hatel darxistin. Festîvalê bi meşa li birca keçikê dest pê kir û heta qada Şêx Saîd berdewam kir. Hêştirên xemilandî, koma defê û tîma bandoyê jî bi qasê tama zebeşên Amedê xweş bû. Di festîvalê de zebeşên yekemîn, duyemîn û sêyemîn hatin xelatkirin. Zebeşa herî mezin ji 51 kîloyî zêdetir derket. Ji bo zebeşa yekemîn 10,000 lîrayê Tirk pere hate dayîn. Xwediya zebeşê jî pîrejineke cotkar bû. زعبتي بركشان دي ولا متشاوى نكشان من قصدي ناف قشكريت الدستي من نانير اشتر فيش ما تشابا كريه ما قبرة كريه ما افدايد Tu bûyî şampiyon. اي براغ ان شاء الله هرثالة شامبيون 3, 2, 1. Piştî xelatkirina zebeşên mezin îcar pêşbaziya gindirandina zebeşan dest pê kir. Zarokan hem kêf kir û hem jî weke xelat tablet qezanc kirin. Ez bim şampiyon kefa min pir hat. Piştî nexweşiya koronayê ev yekem festîval e ku bi coş û peroşeke mezin têl darxistin. پر خوشه پر خوش در باس بو ام هر زمان تشتی وانی دخوازه فستیوال وانی کو هر زمان گربه چه بم ممنون دبه اوا کلتور حلق مره ام بهودوره به میدان ام خوش اوه Ama manuş baba ne kadar tişki kurbancı beje. Yani kemansiye meşi bu sayede. Ama hani tişki hoş dest bekliye. Devam avıcı bırak hoş be inşallah. Gel Kurdi ve Diyarbakır Kurdiye yani peşi Kurdi bile davi Türkiye buna. Di festîvalê de bedew û qeşengên zebeşan jî nehatin ji bîr kirin. Helbet ew ji zebeşan şêrîntir bûn. ولا مواطن دياربكر مي بنافي مي زبشي مي بمذاكر تشكي برخوشي ما قوم قدك يخش بيوي تقدري برخوش كيف ما جرات زارو که قسم من درس زبش fotoğraf kışan var hoş bu. Pir biçûk bû, di hindirê wê de wenda dibû. Min nekarî bixim navê. Festîvala Zebeşan a Amedê hêj li cîhanê deng nedaye. Lê li bajarên Bakur û Tirkiyeyê têra xwe bi nav û deng e. Ev festîval niha festîvaleke herêmî ye. Lê di salên pêşde dibe ku bibe festîvaleke navneteweyî. Maşallah dekak, Rûda û Amed.